Klorê maklorê ku diya roja me çend klorê berhemîyanê û gel mizba şemê roj. بەرنامەی سەربازی ون ئەمجارە باس لە خزمەتێکی گەورەی چەند کرێکار و کارمەندێکی پرۆژەی نیشتیمانی لە ئیدارەی سەربەخۆی زاخۆ دەکات. شوێن پەنجەی ئەو مرۆڤانە لە دڵی هەموو کەسێکی ئەم شارەدایە. ئەوان لە پێناو دابینکردنی ماددەیەک کە مانەوەی ژیان و ئاوەدانی و شارستانیەتی پێوە بەندە کاری گەورە و زەحمەت ئەنجام دەدەن. ئەوانیش ستافێکی تەکنیکیی پرۆژەی نیشتیمانی ئاوی زاخۆی دەلالە بۆ تێرکردنی حەز و تێنوێتی سەدان هەزار مرۆڤ دەجەنگن. ئەوان بۆ دابینکردنی سەرچاوەیەکی گرنگی ژیان کە ئاوی پاکە ماندوو دەبن. ئەو ئاوە پاک و سازگارەش ئاسان بەردەست نابێت، بەڵکو پاڵپشتی گەورەی حکومەت و هێزی ئەو کرێکارانەی دەوێت. لە یەکەم کۆبوونەوەی ئەو تیمانە کە تیمی تەکنیکی و شارەزایان لە بەڕێوەبەرایەتیی ئاوی زاخۆ دەست پێدەکەین کە ئاو بۆ سەدان هەزار کەس دابین دەکات. ئەو بەڕێوەبەرایەتییە لە هەشت پڕۆژە پێک دێت. پلان و بەرنامەکانیان پەیوەستە بە ژیانی خەڵک. زۆربەی پڕۆژەکانی ئاویش لەم شارە لە سەردەمی کابینەی نۆ دروست کراون. ئەگەرچی ئاو بە هەوێنی ژیان دادەنرێت، بەڵام زۆرجار لە ئەگەری پیسبوون دەبێتە سەرچاوەی پیسبوون و ژەهراوی و نەخۆشی ترسناک بۆ مرۆڤایەتی. کەواتە لەم بەرنامەیە ڕوون دەبێتەوە کێن ئەوانەی مرۆڤ لە مەترسی و زیانەکانی ئاو دەپارێزن و ئاوێکی پاک و سازگار بۆ هاوڵاتیان دابین دەکەن. عەلی شکری غەریب، خەلکی زاخۆمە، عەمرێ من تەقریبەن 42 سالە، خەیزاندارم، خودان چار عەیالم. شولێ مە جێم سیانەی دکەن، سیانە کەهرەبێیش دکەن و شولێ مە جێم خەتەراتێ کەهرەبێ دکەن، یا کە قاتعە بەدل دکەن، مۆتۆرم تەعمیر دکەن، پەمپام چێ دکەن. ئەڤە 10 سالە گەل هەڤالێ تغەم حەتا ڤێ گاڤێ ئەم گێرێ بەس. بۆت بەرینا میکانیک سێ لبکەفتێ، چەکی جهێنی جی فرەه بی. ماتۆرێت 900 تەن گەلەک مەزنن، شولی وان بچە گەلە خەتەرە، عەتەلێت وان بچە گەلەک زەحمەتن، کەهرەبا و ئاڤە، مۆتۆر ژی وەقتی عاتەلێت بن کە مەسەلەن میکانیک سێلن، بۆلبەرینە، ماتۆرە، کەهرەبا، بچەک سیاناوی ژی بچە گەلەک زەحمەتە، زەحمەتی گەلەکی پێ دبینن حەتا ڤاڤە گەهتە خەلکێ. کەمت کەمت بە ماتۆرەک 2 3 4 5 ماتۆرێت 900 مەیت هەین، دو باگواش مەیت هەین، 4 600 مەیت هەین. ئەڤ مەرحەلە دەفعە بۆ خەزانێ بۆ خەلکێ چ و شولەنێ بچە گەلەک گەلەک زەحمەتە، یەعنی نە هەوانتە گەلەک زەحمەتە. مەرحەلە بۆ مەرحەلە، یەعنی کە مەرحەلە پەمپەی هەی، مەرحەلە ماتۆری هەی، مەرحەلە کەهرەبێ هەی. وەکی هند بینن مەشروعێ مە گەلەکی مەزنە و هەر وەسە کۆدرێت مە دکێ من. Motorê di vêrê jî mezin ne û motorê di biçîkî ne wê di mala ku bi sonahî bi dest rakey û çêkey. Ji ber hindê gelek kar pê divêtin û gelek cîhaz pê divên heta em diçên motorekî bi çêkeyn û dinyaya eger zererekê di êk ji motora de çêbû yan jî etelek tê de çêbû tiştek xirab bû ev motora rawesta xelkê zê xwe wekî dizanin ku hemî avayê li ser vî meşrûî dirawestîtin. Vêca şûlê me jî bo xizmeta vî xelkî ye me nevê dimîne bê av. Em hewlê dikin yanî bi eqsa taqeta xwe van zarara bi zîtirîn dem çêkin û hel kin da ku xelkê me yê ji me razî bîtin. Cihê ne em xwe şerîke wisa bes em ê jê xwe. Hinde ziyar Deham Xelîl Îbrahîm kadrê siyana proje avê Zaxo eve teqrîben eve salekî ez neqil bîm hatim vêrê ev proje projekî gelek baş a bû xizmeta miletê dikit û em înşallah keyfxweş in û li vêrê xizmeta mileta xwe dikin înşallah. Rêveberiya me heşt proje di avê birêve dibetin. Ev proje dikevne sinûrê îdara serbixwe ya Zaxo. Proje her yê mezin û yê giring proje ava Zaxoyê nî ev ê 2007 hatiye çêkirin û kadrê me hemî kadrê me bi xwe ye yê lokalî ye û muhendis û stavê me hemî stavê me yekenciyê xelkê me yê Zaxo ye. Navê me Xalid Îbrahîm e. Ez kargerê proje ava Zaxo me. Ez eve ji 2007 were bîdata proje vebî ez li vêrê îş dikim û eve eve merhela êkî ye. Ya min divêt ez nîşawa bikim eve merhela êkî ye çawa avê ji xabîrî tisehbi dikit. Ev eve dibêjinê ev ewî diye dibêjinê entêk entêke avê ji xabîrî tisehbi dikit. Ev boriyê tenê ji eve boriyê begweşîne. Heker misfiyê me xetimîn em li vêrê vê begweşî avê lê didîn boriya vedikîn û heta dîsa ve kefaeta matorî bizivirin. Noke ji ne wek berî ye yanî bîdayeta 2007 bajêr gelek biçîk bî noke bajêrê maşallah mezin bî em şên bêjîn bajêr du ca sê ca Zaxoya meztir bî mihtacî gelek mihtacî avê ye û heker em teqsîrî hebit şolê me de em teqsîriyekê bikîn gelek zerer li bajêrî dibit û lazim em gelek micid bîn ser vî şolî û em multezim bîn dewama xwe. Em ji nisbetî me em sê şeftê wecbê teşxîlî ne. Em isbuekê dewam dikîn şev û roj li vêrê û du isbua ji li mal wecbê dît ên tekmîle dikin. Em nûke em berî nûke ser avê bîn em nûke hatîn bî avahiya matora ev e matorê me ne ev e matorê me ne şeş heft mator in heft mator nûkeyê di karî de mustemir em çar matora em çar matora hilidikîn heta heseb haceta bajêrî hinde cara em dikîn pênc mator teqrîben her matorek 1000 metrêt mukeab saetê de dikêşit. Proje ava Zaxo ne wisa. Ne wisa sanehî ye wek xelkek dibêjin hema ev ave têt û paqij dikin û hema av ji xwe bîrî têt. Ne gelek zehmet e û gelek çol û kar divêt û karmend gelek me me yê heyn. Em berdewamîn ser vî û em em bi zor em em bi zor ji ji derheqê şolê xwe derkevîn. Şolê me gelek zehmet e. Ev proje rojane nêzîkî 110,000 metrê sêcarkiyê avê dabîn ket. Ev kemiya avê ye ke tu bê hesab key û qiyas key kemiyeka yanî zor e em bêjîn kurdî. Çunku bo çi yeke dîv standerê alemî em du cara tu wê standeriyê diborî. Ev e ne ji cihekê feraxekê hatiye. Ev kemiya avê eva tête berhemînan kadirekê bi rê ve dibet hikûmetê re tu bihît detin kadirekê siyanê dabînkirina kelûpelê sexbêriyê, pampêt avê, dabînkirina mewadê teqîmê ev e hemî bi rêka hikûmetê hikûmeta me ya herêmê evî tişta hemiya bo me dabîn ketin. Ev tiştê yanê ne şûlekê sanahî tu projeyekê wisa mezin bi rê ve bey projeyek em ê behsê 4000 metr sêcarkî saetê de em ê li vî projeyê întac dikin ev ji bilî her heft proje dî. Kadirekê yê birêve dibet, kadirekê xudan ratibe, mesrofatekê zêde hikûmetê ser serf diket. Kehrebeka 24 saetî ya têtin bo projeyê avê ev mesrefe û hemî dikevte ser erkê yanî hikûmeta bo me dabîn diketin. Salê du da werzê payîzê û werzê biharê lazim ev hewza bêne paqijkirin û xawîkirin baş ji teqnê û ji wan te re sibat û ew ê Tehalibit rexê dîwarî hatî çêkirinê. Bi rêka destê amila gel avê bi avek quwet em lê din tê şîştinê hemî kamil lazim e bê şîştinê. Îca ev her sal lazim e du care em ve bê şîştinê ev hewze ji ber teqnê û ji ber ew pîçatî û ew tişt hewzê ve da bo qij bê hazir bibû. Ev meşrûe çar hewz in. Her yekê 3400 metr muka'ebit hecmê vê ev hewzit hene. Ev hewzat bijnewa hewzit tersîb. Ev e bo paqijkirina avê ye. Li vê rê piştî av ji xabîrî tê dikêşanê li rêka flash mikserî em şebi madeya şebi gel klorî em îzafe dikin bo vê rê da em wextî av şîlî bê da em biçin avê tasfiye bikin bi rêka van hewza. Ez Mulahat Samî Ehmed Qasim ev e 20 sal ez li vî meşrûeyî dewam dikim. Şûrê min jî متعلق bi teqîmê avê, teqîma ava Zaxo. Merhala teqîma ava Zaxo em îtîmada me ser gaza klorîn. Gaza klorîn du şiklê heye ya meşrû'ê em şiklê gaz qinînê gazê ne. Qinîna gaz. Û tewcîhatên me têt ji muxteberê. Dîv axiftinê muxteberê em kemiya klor zêde dikîn û kêm dikîn. Taban serkem îtîmada me serkemiya ava. Mesela çi em dê çendê dîn. Hinde cara kêm dibit. Hinde cara zêde dibit. Û îtîmada me jî ser Havîn taban pitir em ê îstixdam kin klorê zêde dikin ne wek zivistanê biçe kêm dibit dinya sar dibit çunku gaza klorê tebexur çêdibit li avê vêca kemiya avê kemiya klorê teqîmê îtîmada me dimîne ser muxteberê û gel tensîqê gel siha zaxo. Gaza klorê gelek xeter e. Em hinde cara xendiqîn û gelek xeteriyat jê heye. Mesela tiştê şûrê kehrebê ne û şûrê kamîreya. Halatet îxtînaq bû me gelek çêbî hinde cara em ez û cemaetê din li Şûrê em halatet îxtînaq hinde cara halatê xwazê întîşar dikit bes ne gelek yani daxilî meşruî bes em zanîn çawa teamulê kîn gel van xetereyatê. Hebe hinde mesela muşkilet gelek hadîse çêdibin wextê em şûr dikîn mesela ew kehrebê werê hat sotin ez û Seyda jî gel me bî. Ev qat'ê kehreb rakir. Qat'ê kehrebê. Qat'ê kehreb rakir û weke qethe çêbî destê wî de îca destê wî weke agrekî çêbî tê de. Ev teqrîben berê heyvek bî. Gelek xeteriyatê me yê teyî xaseten kehrebê û klor. Kehreb gelek e û klor jî eynen wisa ne. Ew seyda li vêre di proja me proja avê gelek metirsî hene tê de te rast dibin. Vêga Yê suyane wextî em matora vedikin, matora em te dît bi kirêne em neqil dikin xutura çi dibit. La semahala cara wextî em kever vedikin kever venabit. Ele kirên am çekûç em lê din îca hinek îşkala çêdibin tê de. Û îşkalê dî jî çêdibe seyda wextî ew tebdîlê qat'a wa çita em çêdikin ev jî xeterî ye ser ew kadrê suyane yê me. Em ji vê lê hilkin, hil dikin eva temirîne qifla xilûcî û dixûlî jî li gel û eve jî ji têt ji qati'ek û mihawîlek a wisa qati'a eva mihawîla wê ye eva qati'ê wê ye û eva her motorekî starterek ê li gel. Û eynen yê dî jî hosa ne ke meselen vê gavê ev starter 900 em dibêjtî hecmî mezin mezin 900 e. Vê gavê yê şûl dikit, şûlê xwe dikit yê dî reqem ê ke meselen îstîrahet e. Me vê nê sê gêçî tên, gêçî ewil ya kehrebê, gêçî ya duwê def'a avê, em zanin ka def'a avê bo xelkê çend diçit, ev hinde ye. Xelk hemî zanitin ava av wextê bi meşqa wê dê tê. Em zanin gelek pîs e, paqij e û av gelek muhim e bo xelkê jî. Yanî projeyê avê diyar nakin ji dev kesê. Em zanin ew ave çawa bo xelkê çi tê meselen çend merahila çi paqij dibit heta bo xelkekê çi ev ave jî nizanin meselen wextê ji xwe tê dika pîs e, paqij e. Çi mikrop tê de heye, çi virus tê de heye, ma heke muxteber jî nebitin meselen. Ma dê çawa mirov zanitin ava yanî ava xabirî çend paqij e, çend pîs e, em çend klorê bikînê meselen bo teqîmê û çend şebê bikînê ew êdî çê bit yanî paqij bit. Ew şêlatiye avê de nemit avek safî paqij bi xelkekê biçit. Ew jî hemî em berpirsîn ji xelkek mezin. Bes me divêt yanî xelk bizanin ew ava çawa bi wan e çit. Û çend merhela çi, çend em te'bê vê vedibîn meselen çend em mandû bîn, çend stafê li vê rê heyîn teşxîl e, teqîm e, siyanê ye, hemî yanî merahela çi tişt nîye û ava bo xelkekê çi paqij. Piştî îdarebûna Zaxo berêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Kak Mesrûr Barzanî giringiyeke baş daye hemî kertan de bi taybetî jî kertê xizmetguzariyên giştî. Li bîra me neçît Zaxo zorbeyê zora xetê avê li Zaxo me yê diguherîn. Ew xete bûne evêt ku salê 50 û 60 û 70 û notê ku hatibûne dirustkirin hemî ji kar keftibûn. Ev ave çi te di mala de pêwîst e aveka xawên bi çi te di mala de. Bûye li gel çêkirina cadê Zaxo û meyawe kirî ku hemî ew mecarî an ku ew boriyet avê ku xetê avê bo mala çi ya yê nî û yê serdemiyane bin bo hindê ku tesîrê li jiyana xelkê nekit. Ev e yek. Ya duê Babetê ava xawên. Pêştir ew ava mala hemî çûye ser xabîrê Zaxo. Xoşbextane piştî îdara serbexwe ya Zaxoyê bi kojmê sed milyar dînaran me mecarî li Zaxoyê çêkirine bo hindê ava pîs nehête nav xabîrê Zaxo de û biçite derve û tesîrê li jîngeha Zaxo û xelkê Zaxo nebîtin. Bi rastî jî ke ez şêm bêjim hinde xelkê hey, hinde kesêt heyîn ku fi'len serbazê win in. Kes nabînin belam em şêm bêjin jiyana xelkê Zaxoyê hemî ya destê van kesa de. Rêka kanalê we min divêt ez spasiya we bikem wekû tîm û her wisa spasiya wê xelkê bikem wan karmenda bikin ev ê şev û roj kar dikin ser bêjin meşrûê ava Zaxo karmendê Zaxo ku karekê cidî dikin. Şev û roj tîma siyanê ye, tîma bijin avê ye û fewsatê tu avê ne karekî asan nîne ku bigihe te hemî malekê ew ava xwe hêvîdarî nimûnê tu wek wana zêde bin û xelkê me xelkekê dî hey pişt perdê bêjin karekî baş diket bû Selametiya me hemiyan. Ez dê vê diyariya programê serbazê wan pêşkêşî wan akem û hêvîdar im berdewam xizmeta bajara xwe bikem.